Slav, ez Mahmud. Dersime iseyem, ser tulsen ji bo çekirne videoya çine û kêr çi tên em ê bi hev re bizanin. Hêvîdarim ew videoyên min çêkir dilê we be û YouTube'a min hewa ecîban be. Dersê sêyem ji bo baştir fêm bike, dersê yekem û duyem jî pêwîst e temaşe bikin. Heta niho em çi fêr bûne, carek dijî ser de biçin. Dema me Adobe Premiere pê kir, diçin ser New Project. Paşê navê projeyê xwe em dinivîsin, me ders 03 danî. Cihê locationê wî em diyar dikin. Paşê OK dikin. Projeyê me vebî. Niho jî divên videoyên xwe import bikin. Em dikarin vêdî double click bikin, an jî werin ser File, Import. Paşê ew videoyên em ê bikar bînin hildibijêrin û import bikin. Niho çar video dengekî me heye. Niho jî divêm sekwansa xwe hazir kin. Diçin ser File, New, Sequence. Em sequence preset dîsa bikarnayînin. Çünkü em ê settingsa xwe çekin. Paşê editing mode em ê bikin custom. Custom yani hemû ayarê xwe tu çêkî. Time base 25 an jî 29 lê standardê 25 e. Em dikarin zêdetir jî bikin. Em ê dîsa projeyê xwe bikin HD 1920 1080 Pixel aspect ratio jî square pixel 0:1 files no files datînin. Display me vêdî time base çi danî bu pêwîstem vê jî wê deynin 25 frame. Working color space destkarî nakin reg 709 deng ji standard e yên dijî hemû aynî ye tenê navê sekwensa xwe me ders 03 û OK. Projeyê me û sekwensa me hazir e. Niho divêm videoyên xwe import bikin nav sekwensa xwe. Yekem videoya min rakeşand. Ev tenê videoya deng tune. Dîsa mesajî hat. Dibêje hûn tu dixwazî videoya xwe bigarînî an sekwensa xwe ser wek videoya bigarînî. Em destkarî sekwensa xwe nakin çünkü HD bo me bes e. Duyem videoya jî rakeşin. Duyan kişi me rakeşand û vê jî me rakeşin. Sekwansa me kiçik bû. Em dikarin ji vê de piçî dûr bêxî heta hemî diyar bin ji bo me. Me videoyên xwe kişand ser sekwansa xwe. Lê vê de tiştek hat ber çavê min. Ev videoyê nîzing e. Ne full screen e. Ez ê biçim ser properties videoyê. Lê birênim image size'î çi ye? Image size'ê wî dirênin 4096 2106. Ya me çi bû? 1920 1080 bû. Ev videoyê du carek sekwansa me master e. Divê em image size'ê wî kiçik bikin heta hemî resmî em dikarbin bibînî. Em ê vê çawa çêkî? Werî ser video, effect control, scale bikin 5. Me her çar videoya xwe jî kişand ser sekwansa xwe. Niho sirahat ew toolsên herî zêde em bikartînin. Yekem tools, selection tools. Dema ev click be. Em kîjan videoya hilbijêrin em dikarin cihê wan biguherînin. An jî rush bikin. Kurt bikin. Cihê leyran we biguherînin. Em miyan hilbijêrin. Bi hev re dikarin cihê wan biguherînin. Yê duyem jî track selection forward. Ew jî tê wê manê em kîşk videoya click bikin ew video piştî ew videoya çi hebin hemiyan hev re hildibijêre. Pêwîst nake yek bi yek hildibijêrin. Mesela numunek din jî nîşan didim û ev videoyê jî vere ev videoyê jî were vere. Ji bo me vê de boşeyek pêwîst e. Em dikarin bi selection tools her sekan hilbijêrin bikişênin. An jî track selection forward hilbijêrin. Vê de click dikin û radikişênin. Clickek dirêj ser selection forward tools bikin. Em dikarin track selection backward jî çêkin. Ew jî pêşiya wê. Mesela vê de pêşî. Ya da wî alî be û eksê wî.
Rolling tools nuhun peyvîst nake em bizanin. Lê yê herî zêde raster tools em bikartînin. Ji bo birînê vîdeoyê. Mesela vê de me birî, vê de me birî. Ancak ev al vê alî me birî. Paşê em çin selection tools. Ev parça ji bo me peyvîst nake ser klavyeyê me delete lêda û reş kir. Paşê em hatî me vê klikê lêda û vê de me nîzîngî kir. Ev jî nîzîng be û ev jî nîzîng be. Yek carî me her sê toolsan bikaranî. Dîsa em hatin piştî vê de bo me peyvîst nake. La vê de xilas bûne got. Selection tool û delete. Yê sırayê de sleep tool. Sleep tools'ı ez ê vê şeklî nişan bakayım. Videoya me klik kir. Mesela vê de mark in me leda. Hat. Vê de mark out. Me anî bu. Em hinî nîzîng bikîm. Ew videoyu me hilbijartî 1 deqe û 9 frame. Bi sleep tools demê vê xetê me anî serî lê dirênim ev erebe vê di dest pê dikir lê naxwazim bixwayîhe. Ji bo wê têm ser sleep tools. Hêdî paş vedbim. Tamam. Dîsa 1 deqe û 9 frame lê ew parça pêşî vê de naxwayî. Çend frame pêşî dest pê kir. Ji bo hûn baştir fêm bikî numûneyek dijî çêkim. Ev videoyu me hilbijartê me anî vê de pêşî paşiya wî min girt. Hêdî nikarim dirêj û kurt bikim. Lê bi sleep tools ez dikarim destpêkê wî an jî axîrê wî dirêjtir bikim an jî kurttir bikim. Ew nayê meعنî videoyu kurt an jî dirêj dibe. Ew wextê destpêkê 2 saniye tê pêşî paşî jî 2 saniye kurt dibe. Eger paşî ji bo min dirêjtir be pêşiya wî kurttir dibe. Ew tools e sirê de pen tools e. Pen tools em ê paşê bielîmin. Ji bo maskeyê zorî tê bikaranîne lê em ê paşê bikarbînin. Hand tools jî ser timelineê em dikarin herin pêşî û paş. Hiç video em nikarin hilbijêrin. Selection nake. Toolsek dijî heye. Herfa T bikardînin. Tape tools yani text, nivîs. Dema em vê toolsê hildibijêrî em dikarin çi pêwîst be binivîsin. Van nivîsan jî em bi tape tools bikardînin. Paşê tên ser selection tools cihê wî biguherînin hêdî ji bo me baş be. Wekiya hemiyan kurt û dirêj bikin. An jî boşeyek bidin. Paşê ev teksta xwe bînin vî alî. Çi pêwîst be ji bo çêkirina videoyê em bi van bikardînin. Em hatî dawiya dersê sêyem jî. Hêvîdarim sûdek kiçik jî be hewa wergirt be. û YouTube'a min jî bikarbim biecibînim keyf xweş dibim. Heta dersê çarem bimînin xweşî de.